Serê hefta dê hezkirina Xwedê ve biguherîne. Me berê ji Xwedê hez nekiribû, lê wî ji me hezkir û kurê xwe ji bo gunehên me bibaxşîne, ew wek qurban şande dinyayê. Hezkirin ew e. 1 Yohana serê 4 xebera deha. Xwedê ji me hez dike, bi rastî gelek ji me hez dike. Xwedê ji bo me pêşkêş dike. Ez ne bawerim ku fam dikin. Divê mijarê de biriya xebatên ku min kirine, Xwedê ji min re di kuraniya rayê min de ew çi qas ji hez dike, bi rastî heqe me pê bizanbiya. Pirî caran em wê wekî ku xuya dikin nîşan dide. Di derberên hezkirina ku Xwedê ji bo we hîz dike hûr kûr bira min. A ku wê biguherîne ew e. Di dereqa xwe de tiştê ku kêfa we jê ranayê heye, hezkirina Xwedê ya ji we zanîna ku hûn pê dizanin, de wê biguherîne. Bi zanîna ku kesek ji we hez dike, hûn çawa xwe hîz dikin, hûn xwe ne xweşik hîz dikin. Di nav kesên ku ev pirtûk xwendinê de ez diramim, hinek mirov dê ji xwe nefret bikin. Tiştê ku hûn dikin, hûn jê nefret dikin, û hîna we efrandinek bi ser xwe dakiriye. Wê nepijrandiye, her tin hûn bi xwaziya xwe ya kevin ra tedikoşînin. Ve her tim di der berê xwe de hestên nebaş hîs kir û hûn çi qas kesekî taybet bûn. Hey jê nebûn dê hûn ê qet wek kesekî taybetin tevnegerin. Di pirtûka pîroz de tê gotin, adil dilê mirov de çibe mirov ew e. Rastiya wê bi temamiyê tê wê wetayê ku we xwe li hezkirina Xwedê rapêçaye. Ku mirov têbigîjiya Xwedê ji mirovan hez dike, rewşek ew ewerte ye. Xwedê dixwaze her roj em pê re werin bal hev. A ku we biguherîne ew e. Heqa hûn rojana Xwedê nekin rêza yekemîn. Ev tiştê ku Xwedê dixwaze ji bona we bike, hûn ê wî têxin rewşa nekarînê. Ya ku de hebûna dilê we de mezin û bihêz dike. Bi Xwedê re tenê ji wî hez dike û destûr dayîna hezkirina Xwedê ye ji bo borandina demên taybetin. Piraniya mirovan teralin û wê yekî ev hildibijêrin. Heqe yek were ji bo wî wê bike. Ji we bêtir kêfxweş dibe. Li hecetê negerin. Aniha di navên ku we dixwînin di ên ku bi Xwedê re nabin hevpar. Lê niha ji kesên ku biryara we dane re. Şeytan dike pistepist lê gelekî karê ku hûn bikin hene dibêje. Ev çawa ye ez dizanim. Şeytan hecetin li ser hecetan dide berve. Bi Xwedê re cidil bin û lawayî wî bibin. Gotina Xwedê û hevpariya bi wî re dê wê biguherîne. Xwedê ev hez daye we. Pavlos Filipya serê 4 xebera 13-yan da birya yê ku ez hezdar kirime, ez dikarim her tiştî bikim dibêje. Ango di tevaya efrandayan da birya hêza Mesîh tiştê ku hûn bikin nînin. Heqe Xwedê pirsgirêkek nîşanî we de, divê hûn wê bi les, bi hêz û bi serkevtî ji holê rakin. Heqe hûn bi les mezin bibin û hezkirina Xwedê bi dest bixin. Hûn ê wê şiroveya şeytanê pîs, nebaş û bêkêr red bikin û hûn ê bi serkevtî tev bigerin. Aniha dibe ku hûn nebaş tev bigerin. Heqe hûn dizanin hûn di hindirê xwe de efrandineke nû ne. Hûn dikarin bi awayekî din tev bigerin. Ez pîrozim, Xwedê ez bijartim. Xwedê ez bi xwîna berxêşûştim. Ez ê bi wî awayî tev bigerim. Şeytan min çi qas şaşî kirine, xema min e. Xwedê Xwedayê wê hêza ku min rast bike û biriya min de bide meşandinê. Heta nebêje, ev qirarên min pak dike. Mîlmekî naguherin û nikaribin cuda tev bigerin. Ku hûn bi zanîna xwe bizanbin. Me hezkirina Xwedê hebe kîjan pirsgirêk dikare we tek bike. Mirov dikare ji bin wan pirsgirêkan derkeve. Di van hemûyan de jî hûn ê serkeftî bin. Hûn dixwazin kesekî serkeftî bin, wê demê em wê bibirsivînin. Hûn dixwazin tiştekî ku hûn têk bînin hebe. Rêya tekane ya mezinbûna we ew e. Tu demê û qet pirsgirêkek
و نینه قد تشته که هون تک بین نینه هون درانه خو ین باوریه دا چه ده چک بکن. پرزگریکین که درد کهون پیش بری و وک کیسین مزنبونه به کار بینن. جبر حسکرن خوده دا چه ورا کرن هین ببن. حق هون خو بس پیرن خوده دستور بدن خوده جبه هز بکه. همه دست جه هولدانا توگره به تنا سری خوا بردن. هون دکارن ده کهون وار آرامیه. حق تنی هون دستور جبو حسکرن خوده ددن. هون جی جه خوده هز بکن. وی دمی هون تن وک کسی سرخوش